Nûşîn Muhammed jineke Kurd e, ji bajarê Dêrîkê ye, ne Dêrîka Bakurê Kurdistanê ji Dêrîka Çiyayê Mazî, ji Dêrîka Hemko ye, ji Rojavayê Kurdistanê ye, şêwekar e, ressam e û di gelek pêşangehên navdewletî de jî tabloyên xwe pêşkêş kirine. Nûşîn di tabloyên xwe de zêdetir fîgorên Kurdî resim dike, her wiha gelek kesayetiyên Kurdan jî kirine tablo. Gelek tabloyên wê bûne Bergên pirtûk û kovaran û gelek bala medyayê jî kişandiye ser xwe. Ew bi xwe li paytexta Siûdiyê li Riyadê dibîne û niha bi sedan bi serdan bi ziyaret hatiye Hewlêrê ji bo ku beşdarî pêşangeha şêwekarî ya Duhokê bibe ku salane li Başûrê Kurdistanê çêdibe. Nûşîn Mihemed, şêwekara Kurd, niha li stûdyo mîvana min e. Bi xêr hatî. Xêr hatî, Xwedê xêrê bike. Ji Siûdiyê hatî vê derê. Cara yekê têyî Kurdistanê? Cara duê ye. Cara duyan e. Xweş e Berî sal û heft heyva ez hatibîm. Zor xweş e. Hatibîm dibêje, Dêrikî dibêjin hatibîm, nabêjin hatibûm ev jî. Belê û eslê min jî Cizîrî ye. Cizîriya Bakur e? Belê Cizîra. Cizîrî û Dêrik pir li ser sînorên hev in. Dixwazim zanî ji ku dest pê bikim, ji dawî dest pê bikim. Mesela tu resameke Kurdî li Siûdiyê dimînî, çend sal li Siûdiyê? 15 salê min e 15 sal li Siûdiyê. Li welatekî weke Siûdiyê ku yanî welatê şerîetê, şerîet bîtir tê lê tetbîqkirin, ne zehmet e ji te re ku tu li wir weke resam kar bikî. Berê zehmet bî, zor bî. Berî şeş sala ev pirsa hat ba kirin zor zehmet bî. Lê niho piştî roya eşrîn telatîn bi erebî dibêjin ev hemî tişt hat guhartin. Belê hemî tişt hat guhartin. Hey'a terfîh heta jê tê pêşketinê didê honeriyê. Jin piçkî bêhtir aliyê honeriyê, aliyê azadiya wê bêhtir e niha ji berê. Bileks niha vekiriye. Em hemî tiştî tabloyê xwe de deytînin. Tabloyên ku tu dilê dilê te bixwaze tu dikarî wan tabloyan çêbikî li Siûdî? Belê. Bê problem. Bê problem. Meselen bala min kişand tabloyên te bêhtir fîgorên Kurdî ne, te kesayetiyên Kurd jî çêkirine, ne şaş bim Ehmedê Xanî jî Belê, Ehmedê Xanî, çêkiriye. Belê, Melayê Cizîrî min çêkir, beşdar bîm bi ma galeriya Merkeza Seqafî ya ya Siûdiyê û ew cara yekemîn bî ku min tiştek ser kultura xwe dêtîna û tiştek belkeş bî nav xelkê de yanî dîtin ev kî ye ev kesên heyê te deynayî di tabloya xwe de. Bala we kişand hatin pirsîn min behsê kir ji we re û ev ji dîroka me ye dîroka kurdî ye. Keyfa xelkê gelekî ji vê tiştê re dihat ku tiştên ser Kurda nizanin. Yanî niha em demek in ku em hêdî Kurd her kes zanê Kurd kî ne lê nizanin ser kultura me gerekî divê em bidin naskirin. Ev rêya a. Tu jî bi rêya tabloyên xwe. Meselen Nûşîn Xan yanî dema ku kêm jinên Kurd hene tabloyan çêdikin yan jî ressam in lê meselen dema ku behsa jina piranî hunermend in strana dibêjin û muzîkê dibêjin û di folklorê reqsê de cî digirin. Meselen te weke hobî ev huner hilbijart yan jî Te weke akademîk dest bi vî karî kir? Xwendina min ya akademî îlam e. Yanî public relation yanî min xwendiye. Lê ji kiçkayî ve ez bilfitra ku dibêjin ji kiçkayî ve cem min heye ev tişta hene. Wextê emrê min 13 salî ez ser mustewa Sûrî tevî derketim serfî a emrî 13 salî derketim ya yekemîn di resma karîkatur de derketim hingî. Ji kiçkayî ve ez xwe Tetwîr dikim, xwe dim pêş di huneriyê de. Ev hemî arîkariya min kir. Berî yanî 2015 min her demî kitêb tanîn yê hunermendên mezin min tanîn min dixwendin, min dixwend ser tekwîna lewheyê, ser hemî tiştî tablo. Te gelekî ciwan in. Xelk dibîne li ser ew ê bi rastî jî te tiştê Ciwan çêkirine lê dixwazim. Eva hinê ya heyê sefarat bî, heya diplomasî bî. Evê dê diplomasî û sefîr gelek hazir bî û gelek. Kincê Kurdî jî te derketî ev ya Dubey ye. Ev Dubey ye? Belê ev Dubey. Hingî kincê Kurdî derûrî bî ku em heta kulturê xwe yê ke cilê cilûbergên Kurdî em bidin naskirin. Ev jî Ehmedê Xanî ye? Belê Ehmedê Xanî ye û lewha buhar ya berdeya buhara û ya dîwelata. Ev bî ya merkeza ev Siûdiyê bî merkeza seqafî bin eywa bin siha Cemîya Seqafê û Funûn ya tab'a Wîzara Seqafê bî. Baş e projeyên te pêşerojê çi ne? Pirseke klasîk e hema bi kurdî. Tê çi bikî dema pêş de? Yani yek nahiya mearida wa yek ya yekem me vê dê li Duhokê Xwedê hez kê tabloya min hazir bê. İnşallah heyva taliya heyvê jî em ê li Cedda mearadek ya me heye pêşangehek û heyva çarê jî Xwedê hez bike em ê li Dubey bin dîsa li World Art Dubey ev festîvalek zor mezin e. Wê gelek hunermend hazir bin wê di Xwedê hez kê. Me dîsa bidin naskirin ku em kurdkî ne, tabloyên kurdî ez zêdeyîn im. Hem jî cilûbergên kurdî me hazir kirin ji vê de ji başûrê min xwe re bibe. Cilûbergê kurdî jî bi rastî ciwan xweş li te hatine. Zor spas şêwekara kurd ya ji Dêrikê. Belê, Dêrika Hemko. Ji kîjan gundî? Ez ji Dêrika Hemko. Dêrika Xwe, Cizîrî. Hûn ji we re bên bajarî ne? Belê, bajarî ne, modern in. Bajarî yanî kesên dêmanî, kesên ku ji Cizîrê hatine aliyê Dêrikê ji wan re dibêjin bajarî. Yanî kesên modern ne, pêşketî. Werin nav li wan dikin. Zor spas ku tu mîvanan bûyî Nûşîn Mihemed.